Bernama Dengê Botan dem baş temaşevanên hêja û delal. Em niho li gundê Arûşê, girêdayê Quleban û bajarê Şirnex em bakurê Botanê ne. Gundê Arûşê jî jiyana we ser çi ye? Çend gotinên we û nêrînên we û çanda we em belê kehenkin em hev re pirs bikî û Gundê Orûşê em bigerên temaşevanên hêja û delal. Dem baş bira. Dem baş hûn gela bi xêr hatin ser çava hatin. Navê te bi xêr tu. Navê min Behiye ez î vî gundî me gundê Aroşê em eşîra Qeşûran e. Hûn ser çava hatin wexta em hewe bînin em gela bi qenalê hewe bi keyfa me bi hewe têt û em gela bi tiştê ho keyfxweş dibin. Hûn ser çava hatin ser ser hatin. Jiyanê hewe ser çi ye aborî hewe. Jiyana me li vêrê ser pazî em heywanê xwe dikin pazî evî gundî berî pêşeş sala da sê 4000 pazê bû em Zivstana li vêrê havîna min çine zozana meydanbelek zozana me ye û em pazî xwe dikin, mêşa xwe dikin, hîvîna esî li vê gundî heye, paz heye, jiyana me ser pazî ye. Ji xwe dema dinya dibi zivistan şîranî xweştir e. Belê. Bijî ez û hevalê xwe Qemerecî hatî hingivî hewê esîl em ê bixwîn deqine hem hêcet hem ticaret. Ne baş e ma. Belê gela lawa hûn ser çava hatin. Çendî gotinê te jî gundiya jî bistînî. Xwedê em gelek hewe keyfxweş dibin hûn ser çava hatin wexta em hewe dibînin û hûn urf û edetên miletî û gunda denê û hûn li gunda gerin û hûn programê gunda em gelek hewe keyfxweş hûn ser çava hatin. Tu niho çi dikî vêdê? Ez ev eve dan ez ê kelêşim bo zivistanê bo sobê em dara sojin vêrê qewî ku min rîxay nasojin xaniyê di vêrê yê daran e berê doğalgaz şivî şehranî ne û tiştê tu nîn hema dar û em dara tînin. Biranca Cizîra Botan ji xwe dinya germ e zîde ne sar e. Lê gelên malbat jî em wê dê kumirê dişewitînin. Hûrî dar wey te dest me nakevin em bişewitînin. Wela li vêrê hindek kumir ji nav dara soj e. Hema dar li vêrê bo me sanahîtir e. Kumir xanî piçikê ew ê dikin kirlî dikin. Em dara soj in dara dibê zarar in. Mane gelek xweş e û tu gelek sax bî û em spasiya te dikî û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Em jî gelek spasiya hûn gelek bi xêr hatin ser serê me hatin ser çave hatin û Em gel hev keyfxweş dibin. Û te ku çi hovînê bo vî kodînê, te dorê xwe hî hovînê te yê çadir jî kî û te yê birîr jî û te yê danî ser hev dijî. Hazir kî bo zivistanê, belê bo sê çar. Te tu pîva aciz nebî yanî. Belê belê me yê înanê qayda sol. Çend ton dor tî hene bêdê? Çar pênc ton hene? Sê çar tonek tê hene. Terek terek du ton sê ton tê hene. Tu hûrê hovîna hazir dikî. Belê belê. Heta zivistanê de qene tu aciz nebî. Belê belê em îna qayda sobê de em pê ve aciz nebin. De bila tu sax bî, spasiya te dike tu her hebî. Hûn jî gelek bi xêr hatin, ser çava hatin, em gelek we keyfxweş in. Sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Ayfel. Xwişka Ayfel tu bêde çi çi karê dikî Xwedê quwetê bide te. Rehme li dey bavê te, Xwedê şewe razî bît gelek memnûn. Xwedê em jî hevîrê xwe dikin, tanûra xwe hilê dikin, nanê xwe dipêjin. Xwedê silametiyê bide te. Xwedê ji te razî be. Bes tu dibêjî, tu dibêjî lê tu napêjî. Te li destê xwe dane ser hevdu te vede wey axayê tu destê xwe dî tanûrê. Xwişka min hemî karê dikî tu dibêjî em çê dikî. Min harî dikim û ez jî harî dikim û min harî girkê çêkirine û em ê harî dipêjin û ya şinû tavê tê. Mane aha ve pîş berê dîni meno tu sola ce xwe didî agirî. Tu tu karê tu dikî em nabînî. Em jî bêjin fesadiyê bikî ku hûn tapirapê şev nayînî ser tanûrê. Ne ne. Weke ji ser tanûrê hin ca fesadî dibe em ê bêjin fesadiyê bikî. Ne wala em jintiyê te kin em şivê xwe hê te Ez hene gotiye ez ji hûn bikenin yanî hevalê me temaşe bike bikenin. Xwedê quwetê bide te navê te bi xêr. Memnûn Xwedê ji te razî. Navê min Hatîce. Xwişka Hatîce destê te sax be tu her hebî. Xwedê ji te razî bî gelek sax bî. Nan çêkirin zehmet e ne zehmet e? Xwedê xweş e ne zehmet e. Zewqê du erdigirin. Vî çilê zivistanê nanê tanûrê tu ji malê re çêdikî destê hewe sax be Xwedê Teala wey dilê hewe çêke. Kerem ke nanê bixwe. Mêvanên hêja maşallah nanê xwişka min. Min gelê nanên tanûrê dîtine. Lê wayê xwişka xwe mezin û taze min nedîtiye hevalê hêja. Maşallah ji Xwedê re çi taze çêkiye, destê te sax be, tu her dem xêr û xweşiyê de bî xwişka min ezîz û delal. Belê temaşevanê hêja em dengê Botan, Bakurê Botanê, gundê Arûj, girêdaya Quleban û Şirnexa Rengîn. Em ne wey ez bîje hewe malbat ya xwe ne. Ve çend sal e em vê malbatê her dem em biçî Colemêrgê, em biçîn Wanê, em ço ya venexwî, em ser giranê dê em naborîn. Û tu ji xwe ji temaşevanan re bidî naskirin malbatê em gelek kêfxweşî û kerem ke. Ez Mehmet Tahir im. Navê min Mehmet Tahir e, ez kurê Hecî Naîf im. Ev e gundê me ye bênê Aroşê. Em nêzîkî 200 malan e. Qet yê biyanî nav me de nîne. Em hemî aîd me, em hemî siwadî me hemiya berk e. Bapîrê me hemiya êk e. Ev e em bapîrê me digotî Çolî. Heşt kur hebûn. Em ev gunde hemî bi dû we heşta kevtîn. Îca her aîle hindekê gele boş bûn, hindekê kêm bûn. Hima em dîsa ve jî hemî êk in. Li bakurê Botanê de çend gundên qeşûrî hene? Tu ji me re yek wek bijî. Yê di qeşûra, yê di me bi xwe hayê di qeşûra eşîreta me 13 gund in. Tu bi ku ji me re we bijî em gelek kêf. Yê di gund yê di gundê me ha ve gundê me ev e Aroşê. Ev e Elemûnê, ev e Şîvrezanê, ev e Geremûsê, ev e Bêrmanê, ev e Dûlê, ev e Aşûtê, ev e Çemka, ev e Zawîte, ev e Minyanişê, ev e Velhasil ha ve gundên me yê di qeşûra ev e hemî ne. Yên te bîra te ev in? E, ev e ne. Çend hezar in yanî seyejmar heve eşîr qeşîra olarak çend insan notî hene yanî kêm zîde yanî hezar kêm zîde yanî. Xwedî hema hezar kêm zîde qeşûra bêje çend 10,000 tê hene. Îca ceka an hindek kêm an zêde bin. Belkû zêde jî bin an kêm jî bin. 10,000 tê hene. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin? Behîca. Kuşka Behîca halê te, rewşa te çawa ne? Xwedê şewa razî bê hûn gelek bi xêr hatin ser serê min. Halê hev çi ye hûn baş in? Tu sax bî spasê te kî. Vî çilê kanînê, vê berf û baranê jiyan çawa dimeşê? Xwedê jiya me ho ye, befr û baran e û cemed e, dinya sar e û jiyana me ho ye. Em zarokê xwe xweyî dikin û em li vê rê em ho geçimîş dikin. Tu ji her dem ji vî gundê tu tu kî? Belê ez ji vî gundî me. Belê. Yani tu jî qeşûrî ya? E wala ez qeşûrî me. Tu kî malbatê yî tu kî milet? Ez kiça Yasîn im. Ser çava xwişka me. Bije zivistan xweykirina zaroka û ya peza ya mêvana zivistana xweş e, havîna an bihara An pahîza. Xwedê bihara xweştir ye. Erê wala bihara xweştir ye. Zivistana sar e, sobe ne, dar in û hima jiyana me ew e. Bihara hûn çi karê dikîn? Xwedê bihara jî bizinî çine bêra û spiyatî û palehiyê û hima hotkene. Erê wala. Tu diçî zoma tu jî çî karê dikî? Wala ez bi xwe naçim bes yên me çin yê di gundê me çin e. Zozana, pazî dibin û spiyatiyê xwe li wê rê çêdikin û têne ve. Tu naçî seyranê jî, tu naçî êj jî. Na wala ez naçim êj jî. Tu nexwe xanima mal de ye, tu ji mal dernakevî nexwe. Erê wala. Ne waya? Erê wala. Ê dayikên me, xwişkên me hecî temaşe bike bijî xwe ji em şûna xwişka behîca bî em ji mal derneketin. Xwedê şer razî bî na wala xwedê hima em dernakevin em ê li malê erê wala hûn jî gelek bi xêr hatin ser serê min. Spasiya hewe dikem gelek bi xêr hatin ser serê ser çavên bi xêr. Ê temaşevanên hêja em îro hî li gundê Arûşê ne. Çend gotinên gel, dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em distînî. Bawer im bername dilê heva hemî temaşevanên hêja be. Navê te bi xêr Mama? Mecîd Husên. Birayê jiyana te çawa dimeşê? Mecîd Mecîdê Husên. Belê birayê Mecîdê Husên jiyana te çawa dimeşê? Tu Jîna me Xwedê jîna me hema Yehowa ye. Em rêncber in. Bixwinde kewal xwedan dikin. Kewal jî piçekî piçekî ma me neşa xwedan kin. Êdî kes xwedan nake. Jîna me nîne. Dolas çon bi dînayê keftin. Çon bi xwe digerin şol bi xwe dikin. Em neşên pazû hêdî xwedan kin û em ji me navê befrê ra mîne dûye. Tola jî çone Diyarbekirê, çone Enqerê, çone Stenbolê bi xwe şol dikin û em ji me rûj nexwarin vîrê. Hema dara tene sobê pişta xwe dane sobê palin de. Dor hene ne wene dor. Darê tene e sondname dar ve kumirê em nasoşin û û gundekî boş e nêzî 170 malan e boş in. Erê Xwedê. Em erzaqê bi xwe tînin, rêkê me xweş in, vedikin, hikûmet riya vedike, çine Cizîrê tînin, çine Hekarê bi xwe tînin, çine Çuxurdê li ver de bi xwe şol dikin, tînin. Erê Xwedê. Tu xwe bes betal yanî gunda tu çi karê bikî nînî yanî. Ez xwe betal me çi şola nake. Tu nexwe axayê vê de yî. Tu betal î, tu îşî nakî û elhemdullah sopa te jiya dana. Eyalên min heyî biçûkê min ê cuda bûn. Êkê li min ew şolê ket. Ereba me vel derê malê gava zewce me çi merdekî. Erê Xwedê. Tu em pêtir ve çend sal e vî gundê de te emir kirî. Ihtimala 80 sala li vî gundê me emrê kirî. 80 sal. Erê wala. Hûn ewilî çend mal bi vî gundê de? Ewilî bîra min tê tine em deh mal bûn. Deh mal bûn. Eh. Ê dekî biyanî bûn evê dî hema mirovên me bi xwe bûn. Bes niho jî hemî jî eynî malbat in ne were? Hemî eynî malbat in, hemî eyalê çolî ne heşt bira bûn. Belê. Hemî yê tuan e. Erê wala. Nebilo em spasî hevet kî, tu gelê sax bî, tu her hebî. Çi de jo çakê vexwen? Tu sax bî em spasî. Hûn dê ku kem vê gavê? Em jî digerin kolana, deşta, setanya, setcûniya, em her dê digerin. Erdê xweş de, hûn ê li erdê xweş de li cizîrê xweş e, pal de ne befr e, ne niqte ye. Em ê navê befrê de fetisîn ver de. Welê jî em qesta ew germî û insanetî û misafirperwerî û dewlemendî û hijîkirin hewe eşî û qeşî em qesta hewe dikî welê jî her çiqas germ jî bi em dîsa qesta insanetî û camêriyê hewe dikîn. A Xwedê kêma şawe neke ji qenca xwe hûn nedibêjin. Baş e qeşo miletî gelê baş e qeşo ya. Bê teşqele ne, bê fesad û nexweşî ne. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Hecî Nûrî ye. Birê Hecî Nûrî Xwedê quwetê bide. Tu kî milet î, tu kî dê. Ez ji Qeşûra me, ez ji gundê Aroşê me, ez ji mala Çolî me. Bapîrê me Çolî bû, piştîngê babê me Şahbaz bû, ê çûne rehma Xwedê. Ve çend sal e tu vê gundê de? Xwedê ev e heftê nêzîkî 80 salan. Ev gund çend mal tê de ne? Xwedê ewil çend 12 mal bûn, vê gavê maşallah wê dibûne 200 mal tê hene. 200 tê hene. Se ejmara wa çend e yanî çend insan vê de yaşamış jiyan dikiye? Jiyana wa 500 in, 700 in, wê belav bûne dinyayê, wê çûne hêdî îdara me nayê, ne çi gund e. Em pîviya hidûdî ve me hende qaçaxçetî arê şiwarê çi dikir. De ka Xwedê selametiyê bide. Tu niho çi îşê dikî? Tu çi karê dikî? Ez vê gavê ez ê yaşlî bûyim, ez ê pîr bûyim, hinde va dara ev darê kinêrê ez çiya bûm halim kirim. Ez hema şifkê dikirim bi deh milyona. Ez tînime vêrê li vê qewamî diçemînim, xwe pê mijûl dikim, alem bo xwe dikirîtin. Tu bes gopala çê dikî? Ez bes gopala çê dikim, benê ez hêdî şolê min. Çi dar Kupalê welê spehî û taze û law jî derdikeve. Çiş kinêrê lawtirî çênabîtin. Ev e darê kinêrê, darekî pîroz e. Heywanet pê zikê şî dibîtin, li bincikê we den tena dibît, xolincê. Darê kenar yanî derman e, şîfa e. Şifa jî. Sivik e jî. Sivik e jî. Bo marî jî mar ji ber xilas nabît. Newe? We dibêjin. Pekî. Çi û çi dibe ku pal darên tu bikarî ji me re bêjî? Xwedî darê hemî dar darê di rû erdê re tar hebît rabîtin hemî dar dibîte gopal. Hinekî heyê xilole ye evê ji bî hejîrê wî ew çênabît bî cîcê bes evê diyê dêm mazye dîndar e bahî ve benavî ye ve hemî çê dibîtin. Goz dibe ku pal. Goz ne nabîte gopalê xilole ye. Simaq dibe ku pal. Simaq no ew jî xilole nabîte gopal. Sondar dibe ku pal. Sondar kîşk e. Ew Milê pêtê milê bakurê Botanê Gabarê heye. Ew ew rexê me nîne. Spîndar dibe ku pal. Nexê spîndar jî nabîte ku pal. Mû taze germ bike biqelîne. Mû. Bêje ava min deng ne sar avêt awanî da tanakey da dikelîne. Tu avê de dikelînî ba. Îca hinekî rast bît em dermanî tê den û cadî çêdike neve ew. Hindek jî çilê nayên hima law çêdibin û. Belê. Yanî em çiş Simaqê û gozê û spîndorê bikî nabe gopal. Na na nabîte gopal na wala nabine gopal. Ez bijî tu nizanî çêkî mo taze germ bike biqelîne. Hema ez bes kinêrê çêdikem evê dî jî çêdibin hindekî dibênê darekî hoy ew e dibênê hel helok yê tu jî spehî çêdibin li şer erê li şernexê nav rexê goya çêdiken. Xwelê Miheme hebî ew jî sêcîcê goya çû rehmetê wî jî kupal çêdikira. Carcê min gotê tu kupal spîndar nabe kupal. Got nabe kupal. Dîsa hûlê ez ser de çû got nabe kupal. Min got min taze germ bike biqelîne got wele her rabe ez bên min çêkî jî ez ê te va bişkênim. Vêca baş bî sebra te heye lê yo wî tu nebî. Em jî hûlî ser de dihatî ji xwe ez ji xwe dizanî nabe kupal. Vêca me got belkî em te aciz bikî tu aciz nebî. Ne babo ne ala ez aciz nabim hanî ne bîte gopal nabîte gopal. Ez gelekî min şolet kir dinyayê ve û her şolekî min Ez şol xila ez yaşlî bûm ji hema xwe bave mijûl kir. Xwedê silametiyê bide. Xwedê harîkar bîtin. Tu gel sax bî îro me wextê te jî em lêborîna xwe ji te dixwazî. Ne ne çunî ne canê hewe sax bît hûn ser serê me hatin. Ev tiştê homastara ne baş in ne xerab in. Rast e spasiya te tê tu gel sax bî xatirê te. Xweda ser serê me ser çavên me bi xêr û selamet hûn gela bi xêr hatin. Belê temaşevanên hêja, em dengê Botan, Bakurê Botanê, gundê Orûş, girêdayê Quleban û Şirnexa Rengîn, çend dîmen û nêrînên gundiya em ê ji hev re bisînin temaşevanên hêja û delal. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez Siwar gundê Aroşê gele bi xêr hatin ser serê me hatin ser çavên me hatin. Sax bî spas. Birayê Siwar, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ev çi li wê tu dikî te çi wextê kiriye û çi mehê te kiriye te holî kiriye dîs tu çi karê dikî bêde tu ji me re û temaşevana re bijî em gelek keyfxweş bî. Belê karê me xwedem çola heywanî dikin. Ev e havînê me biriye hîva xizîranê. Em ho dê ne serê zostanê em dibin bo pazî. Hûn dê xîn dîs holî. Belê. Her dîzê holî tu çend rojan hûn lî didî hûn dikarî welî çêkî yanî hûn çend karker yanî çend îşçî? Belê em dîsa îşçî sê roja çar roja em çê dikin. Belê. Ev dîze heve çend roja lê daye? Eve sê roja me lê daye. Sê roja. Belê. Bêje hûnê hûnê çawa bibin malê yanî hûn çawa çêkin? Em ho bikene kaş bene malê dene pazî. Hûn çawa dixin kaş? Belê aha me ho çêke. Belê. Aha me ho çêke. Aha. Şixwe Xwedê me jiyara me ev ye. Pazê te çend hene? Xwedê 20 pazay me heye. 20 paz. Belê. Bijo ber vî zehmetê çebû hulî 20 paz hat tu. Kile bena keyfeden mecbur ve kako keme çi iş nîne şol nîne. Da bilo ama kede helal e kede heywan xweyê kirinê paz xweyê kirinê kede helal û serferaziye û serbilindiye ye ne welye ma. Belê. Lê zehmetê wê heye be. Ev Xwedê zehmetê wê zehf heye. Pazên te zane nezane Na Xwedê hêja may me heke may bo zanay. Belê. Kargehî yek jî neza. Nala çi nezayne. Me xwe yek tine jî zane biya me kargoy bi biraş qemercî xwe re be neza. Xwedê kî le çi nezayne. Heke bila te ji xwe re vir be. Tu sax bî Xwedê quwetê bide. Bêje hûlê em ê çawa kaş bikîn hû? Xweda min hekene girê den em ê ben bo xwarê. Ne waya. Belê. Bêje ji xwe berf e. Temaşevan hêja wê hûn dibînî berf e. Cemed e. Ji xwe ew xwe ji rûnê ser piştiyê xwe yê biçi li binê cahdê sekine. Li hey piştî roz biçi ambulans ne xelet bi rût balansa wê yê roz biçi dûlê. Hey xelet biçi yê biçi sewt bo debiya ya Rabbî Xwedê neke. Em ê niho kar jî bikî û ez ê biçi ser ez ê bêdê siwar jî bibe. Ji xwe birayê me siwar e. Navê wî lê em îro siwar nakî. Ez ê siwar bim. Hema le tu siwar bî. Belê. Temaşevanên hêja birayê me siwar hatiye dîzên çilo kirine piştî em dibijîn piştî ew dibijin koş. Ser vê berfehe û vê cemedê em ê bixişînî biçi binê dûlê. Birayê me qemercî çûye ser Piştî ke siwar bûye, ez jî çûme ser piştiyê dî, siwar me paya kiriye. Hema illa siwar e, navê wî jî siwar e, her demê siwar e. Ma hema illa siwar be. Me birayê xwe siwar paya kiriye, ew ê me hevsarê çîne yê dîza çilo neyê me xwe temaşe bane hêja û em ê biçin ya Allah û ya Xwedê. Ya Rabî pî qeza pî bela. Hey em bimirin jî heqê xwe li me helal kin. Dê. Em rê ketî belê. Xwedê kezebê min siwar diqetê. Siwar ez tiştî çêbe ez çawa xwe ez ez hirba bireve ez hirba bireve. Ya Rabbî tu tu rehimî û tu delîlî ya Rabbî. Dê. Xwedê çû hevalno. Birêj birê Xwedê ez tirsê birayê qemerecî tu tirsê an tu natirsê. Ewî jî xwe girtiye. Û em jî çû ya Rabbî tu tu kerîm î ya Rabbî. Bro navê te bixêr? Cengiz. Birê Cengiz, xweyên va çavê heşîn, vê guliya zer û nazi, hûlê hatî binya arûşê, vê kebarê, vê siharê, vê fecrê tu hatî. Wellahî rehmet dê bavê te, keda te helal e. Xuda ma ka ku ken harî bavê xwe diken mecbûra hiye na qetî ne şo. Hatiye bavê xwe. Erê walla. Her dem serketin ji te re. Karê çilo xweş e nexweş e mo Biçe mo dibire, hûn dexê dîs, hûn koç dikî, hûn dibînê fês. Xweş e an nexweş e? Xwedê nexweş e bes mecbûra ye. Erê wallah. Yanî tu ne babo qebîl nake? Wallah qebûl nake. Ne waya? Dê me derê xin ka ku bikin. Ne waya? Bawer ke te mane ew jî vê kedê, vê korê, vê emegê dike şewe re. Erê wallah hemî tiştî ji me re diket mecbûra ye. Ewî bo me em ê jî bo wî. Ey wallah. Birayê siwar her dem siwar e. Ser piştiyê çilo siwar e û hespê xwe siwar e, li hêstirê xwe siwar e û tê va çûlên hejî dişixulin şewer e. Erê wala eynî ya ye. Ne wele bira? Erê wala eynî ya ye. E tu yên hû çawa çêkî tê çi bikîn? Werîsê te destê te de. Em ê kaşa xwe girê den û jor de kêşin bene binî. Hûn ji piştiyê çilo re dibijî kaş. Em miletên çiyayên Gabarê em dibijîn piştiyên çilo. Hûn dibêjin koş. Erê wala em dibêne kaş hûn dibêne piştî. Ev dore he ev çilo he çi dore? Darê çiliye. Dorê çilo de ema gewberê heye, mazî heye, dîndar heye. Ne waya? Ev ê dîndarê û maziyê ye. Ema en çiloyê xwe jî dîndar e, ne waya? Welê heşîne bizin fermanê pîdotîne. Wala fermanayî radiket ho gelekê dixwatin. Ji xwe çi vê bizin dixwe. Vêca çiloyê dîndar, vê çilê kanînê, vê berf û saqemê Bawer bike em tiştê nexwe em jî em ê çilo bixwe hingî keyfa me jê re tê ki. Zostan hema tu çi bide bizinê xweş dixwatin. Rast e. Wextê zanayî jî eş xwe. Rast e wala. Erê wala. Her ca hingî teknîk hûlî pîş neketibî. Dema me çiloyê xwe geliyê nehiyê dida bizina vêca dema Kelem jî dixwar. Mergota Xwedê îşiv an berf e an baran e. Tam sir û seqem îşiv. Yanî hewa duroma me pas bî ha bawer bike. Wala rast e vê va mesele zamanê berê ev xwe çi jê nizanim. İşte tu nizanî vêca ez dikevim wê xemê dibijin heywan bî. Halbikî heywan e dema tam çilê xwe dixwar mergota Xwedê îşiv an sar e an berf e an baran e. Ê hûn we dibin ev xwe çi tiştê we nizanim. Ez yê berê me lewma ez zanim. Tu bî serketin ji te re tu her hebî. Tu jî her hebî abi. Bira. Xwedê quwetê bide. Eyvallah rehmel dey bavê te ser çava hatin gelev xêr hatin. Xwedê ben amîn. Tu baş î. Ola baş im Xwedê şer razî bî. Tu xwe bidî naskirin tu kî miletî tu kî malbatî. Ez cime Aroşê gundê Aroşê. Xwedê em îma biznî xwe hît kin û bê Xwedê ne biznî îdara xwe ma biznî dikin û. Xweyîkirina we zehmet e ne zehmet? Navê baş e vê gavê baş e şikir ne şivî berê ye berê mesela befê gele tabe ez vê gavê baş e îdara ye hema şikir hema îdara xwe dikin heta em lê dikene bihar û biharê em dikene ker û berden baş e şikir elhamdulillah. Çend biznê te hene? Xwedê wekîl hema yê min û mala bavê me 40 50 biznekî me yê heye e. Xweyîkirina wê Xweş e yanî ne nizam. Gavê baş e şikir elhemdullah. Alifê wî hemî yên mal. Tu çi alifê didî bizin? Xwedê yek em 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 cihî bo dikirin çilîmê hey kaşîn ma hey em dikenê bo direşînin û dikene bohta hiliz em denê heta lê dikene biha. Heta dibe hev sê mehê he heta dibore. Ê xwedê her sê mehê sêşan mehê zistanê zehmet Hûn çi kîr zoma hûn çi kîr zoma. Zoma me ya hel rixê hê bê şebab em diçine meydana mal wêrê bihar em diçine wêrê. Hûn çi elkê. Em diçine û zistan em Tîna mal û xudan dike heta lê dike bihar û bihara cayê diberden bo wî Bes hemî bizin in mihên te nîn in. Xwedê bira me biz meha yê me bizinê xwe kî nav vî miletî ma vî vî çiyayê me ne yê pazê ye yê biznî ye tu zanî z e mesela bo Ne yê miha ye yê bizna ye. E yê bizna vere bo bizna xweş e nê miha ye mehê mesela lê hêvçîna zozan a biçerin me hema yê hinde bira. Heçî şivanê heyî stranbîjin jî. Wallahî bira ez ya strana ez ma rastî we de bijîn ez bo strana sifir ma rastî xwedê wekî min stran zanî. Tu hema bijî em ê bijî dengê te nexweş e. Xwedê wekî bira min zanî va ma kelîme jî min zanî ez ser her di çax xwe bijî. Ne bijî de qelem bijî nexweş e. Xwedê dengê gelî nexweş e ez nizanim jî xwedê wekî bo strana xwedê wekî. Hema lê kurtoyî. Xwedê wekî ez nizanim ez digo ku bijî teşekkür hevet ke. Sohbê ez hene gotiye ser jî min. Ser serê me hatin ser çavên min. Çima çakê ve xwend. Tu sax bî, tu her hebî, Xwedê quwetê bide te, Xwedê bereketê bide bira. Ser serên bira rehmet dey bavê te hêjî gela bi xêr hatin ser serê min ser çavê min got nayê xizmet. Navê te çi bî? Aram. Serçevaram hûlî hûn vê lehîsîkê dikî hûn ew ji em ê destê xwe bişkênî, lingê xwe bişkênî, sirê me yê bişkê. Serê me naşkê, tu derdê me naşkê. Ne weye. Dayik û bavê te nabêje tu çî te xwe xişand. Ne. Keza nabêje ne weye. Ne. Bes hûn çî hûlî xwe dixişînî ser vî dû ne weye. Tu cana dîye ne firên tunî ne. Tu ma tu ereba bî firênê dema firên teqo hûn difirî ser va çêl û çiya û vê berfê û vê qeşoyê ne ne sor e vê cê. Ne. Ne weye xweş e. Ê de xwe baş e ne xwe hûlî xweş bî em jî denemiştî xwe xweş e ne xweş e ne baş e. Belê. Vê cê hûn ê kîj bîdonê bidî min? Bîdonî ez ê xwe de me. Ne 240 inceq esî da raz bibe ez hûlî hûlî dirîj û rap rap e û hûlî way hewe ez ne kiçikû xwe ez way he kiçik biyo. Ye. Ere walla. Ê de ka baş e tu sax bî spasiya te dike. Navê te çi bî? İsmail. İsmail halê te, rewşa te? Baş. Ma ka İsmail em te bigî tu ser vîdûnê xwe yî ereba te jî bifirêne tu bifirê te hevalê qemercî bikî ji xwe dilê me ne qemercî be qemera me bişike dilê me wê vaye. Ne malê kulê. Xweş e ne xweş e? Gele xweş. Na gele xweş e. Halê te çi ye? Navê te çi bî? İbrahim e navê. İbrahim sêr sêr te hemî biye qeşo doyê rebene giyo te nemoyê ji te re. Wela tu biçî malê tap û repê ji te bîne. Tu dibînî te hulê tu sergî ketî. Oo. Tu kengî ketî hulê? Avê gavê keftim. Ne waya? Erê wala. Hoş sirê xwe heve canim benîm, hoş sirê xwe heve qurban. Tamam. Tamam. Hûn hevalê xwe re hûn dilehîzîne, hûn tu ca şer nake. Her demê hûn dilehîzî ne waya hûn. Erê wala. Aferîn şevere, serketin şevere, hûn her dem hûlî keyfê û xweşiyê de bî. Bo ev ke heçî me temaşe bike. Zarokê wa bê bîra wa yê bijî xwezî em jî way wa keçikû biya, hûn em ser vê de biya, ne derdên dinyayê hebiya, ne qehra dinyayê hebiya, ne derd û kederê me hebiya. Bo ev ke heçî me temaşe bike yê way fikrê mejiyê wa de bibore. Ne welye ma? Erê wala. Erê wala serketin şevere hûn here bî. Navê te bi xêr? Navê min Amed. Serçava Amed. Amed jî û hevalê me Qemercî jî Ameda rengîn hatiye. Halê te çi ye? Xweş e, ne xweş e? Baş e. Lehîzî gohe xweş e? E. Ê de xwe baş e. Em ê hev rin hû biçî lehîzî ko em ê xwe vêca hevalê Qemerciyê me ko lingê min şikest, sirê min şikest. Baş e bername bero xilas bîne tişt çê bijî hûn ê yek dî peyda bikî pey bîne. te çi ye? Riya. Çi ye? Riya. Wey Riya maşallah ji Xwedê re. Riya tu li me bînî tu li me bî xewniyê rojê. Me tu gundê Orûşê bi evê tehtê û bi evî agirê hedîtî. Halê te, keyfa te çawa ne? Tu baş înşallah? Baş e. Hin ku dikene. Tu sax bî, em spasiya te dikî Riya, tu ser çava hatî. Te îro çi kir? Tu îro saet heftê heştê ji xew re bî te çi kir? Ez çûme defa welêt xwe me oyun kir. Hewe çi lehîst û lehîst? Me kartop leyst. Kartop û ê hewe li hevdu do pî berfê on te pêtil wado on we pêtil te do. Min pêtil wado. Ne tu jî hatî riya wela tu ser çava hatî bawer bike hatina te tu ho hatî min zanî tu jî hatî riya tu ser çava hatî. Hevalên te çend gund hene? Çend hevalên te hene? Navê we çi ye? Tu tu navê we ji me re bijî. Ê Ebrar, ê Edanur, min gelek hevalê te. Ku navê yên tê bîra te ka bîje? Ê Nefşîn, ê Nayê bîro. Te te got gelê hene te navê sisêya got. Ma yên dî nayên bîra te qey? Na. Yên mektebê nayên bîra te? Nayên bîra te. Te ji bîr kir. Te jî wey navê te dewlemend bî xewniyê rojê ne bî xewniyê şêvê. Navê te xêr? Kawa. Kawa ser çava tu bî mêvanê me. Bawer bike dengbîjî hunermend ez hijî bikî Kawa ye. Tu ser çava xêr û silamet bî mêvanê me. Eyvallah. Tu çi dikî, tu çi karî dikî, tu be berxweyî vê dê. Eyvallah. Çend mehê te hene? Heft. Çend berxê te hene? Teke ve ye. Ev tune ye. Doyê Rebbenê Xwedê bereketê bide, Xwedê Teala 7000 dî bixin nasîbê te kawa. Înşallah. Nexwe niha ev qedr e jî an e. He. Çunke ew tune heye. He tune heye. Temaşevanê hêja birayê me kawa ev berxê he tune heye. Înşallah bibe 7000 dî deqine hevalên min jî çêbixulî. Te navê te navê li berxê xwe kiriye, navê vî berxê çi ye? Wallah nav min hêj nedêne ase. No. Em navê vêxî çi? Mesela ev çi tuxmê? Hûn çi hez ken? Hûn çi hez ken? Mesela çol e, hemdonî ye, tebeş e, ev çi ye mesela? Tebeş e. Tebeş e ne waya? Demek ez pîr bîme lê têm bîra me an e? Erê wallah. Wallah berxê te jî spehî ye. Ez xwe ez ez hiş azad dike, ez hiş heywana dike. Bêje berxê te jî gele taze ye. Gele taze. Tu qedirê digirî ne waya? Erê wallah. Tu çi didî? Cihî denê, kay denê. Ko nîsko ye yo moşko ye yo fasulye ye yo spî ye yo çi ye? Ya ûnc ye. Ya ûnc e. Ji xwe ya ûncê û helizê bi xwe yê hor bibe. Erê wallah. Ne waya? E. Ê keyfo jî ji te re tê ge ha. E. Fetke te zane tu qedirê digirî. Erê wallah. Nexwe gundê Orûşo ev berx tinê vê de heye em ê bijî gund dige û kulin dige. E. Ne waya? Erê wallah. Lê zemanê berê vê de gel pas hebîn bawer ke. Ne waya? E. Navê te çi bî? Sînem. Wey Sînem tu ser her du çavê dengê botan hatî. Holê te, keyfa te çi ye? Wala baş e xal. Xalê te çi ye? Wellahî tu sax bî. Me 1500 hêvî ji Kawa kir heta hat rûnişt. Ya. Maşallah tu diyek hatî rûniştî. Kawa tu ser çavê min biçî. Ew mineta te û hatina te û heta Sînem tu rûnê. Kawa tu ser çavê Sînem ne me ewilê tu dîtibiya ma me ev xwe hêvî û rica ji Kawa bikira. Hezar hêvî me jî kir heta hat bêde. Ya. Tu çi mektebê tu na çi? Ez çim. Tu çi? Ser çi? Tu qer berxê xwe hejî dikî ne waya? E. Em vî berxê bibî ji xwe ron berxê no sekine jî. Hor biya wala hindî kova ced ece hor biya Xwedê Teala silametiyê bidike bifirre babo. Tu jî cedidî berxê xwe. E. Ne waya? Şivanî tu hejî dikî tu biçî ber berxwe an tu hejî nakî. Hejî nakî. Ne waya Xwedê tu qenşî ez biçî va teht el erda ve hişk û holayê be cihane dibijî xweş e lê bi Xwedê ne xweş e ne waya. Tu hej çi dikî? Ez hej wey TV dikim. Înşellah serketin ji te re. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nas kirin. Navê min Îsa ye. Bira Îsa maşallah vê gundê Orûşê de yê mehdewî welî xweş, ser xwe, hulî aqişixlî û keyfxweş me tu tenê dîtî hulî. Xwedî ma em nikû ke em xwe mirû to ken ala bike. Çi çi pê çê nabî ya ji xwe ye. Erê wala. Jiyana te çawa ne? Jiyan çawa dimeşê? Xwedî jiyana me Dîna hûn pê dibînin. Ez vê ser heywane tê. Heywane cî kêm e. Berê meydan hebû. Meydan jî ya ji dest me bûy. Belê rast e bira. Em neşêm çine meydanê hêdî. Pazê spî bû. Em biçone meydanê. Vê gavê ma min mayne li gunda. Xwedê gelek milet jî ji gundî derketiye çoy qesa Stenbolê kirî. Belê rast e. Qesa nav têkî kirî. Îş nema. Îş li vêrê nîne. Rastî bo te bêjim ev rexe qewî berê xwe nade te me. Belê rast e. Yanî berê xwe dê tarîqa befir hatiye ve berî hefteyekê ya befir hatibû li vêrê. Duhî qirêde re hatî. Duhî qirêde re. Ama ya vê rixê me yê çelê spêde ya befir hatî, qirêde re hatî, rêka me malî temîz kirî, ya vê rixî nehatibû. Duhî ya hatî ji nû rêka mal. Weke dî ma yê bizin heyî bizinê xwe xwe dahane diketin û dara bi xwe zû tînin û pal dene xaniyê xwe vedir û nexwarê. Hûn havînê darê xwe tînin. Xwedê na wala havînê em na havînê dîna germ e. Ema gava ho dîna bîta payîzî wextê çilî werhîtin ew ê tarîqê em bixwe dara tînin û hazirlika xwe dikin û. Gotiye kuçê havînê bavê kodînê yê lazim bibe çile û kanînê. Ji roja îro roje gotiye ne waya? Belê belê eynî tu rast bêjî. Ev milet e bo xwe çilî dibirin û dara tînin û pazê xwe xudanê dikin û. Tu sax bî Xwedê rehetiyê bide te. Xwedê ji we razî bî. Hûn gelek bi xêr hatin ser çava. Sax bî spas. Memnûn teşekkura we dikim. Mana ve te bi xêr xwe bidî naskirin. Musa. Birê Musa ve çend sal e tu vê gundê de tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Wala va eva 100 sal e mî. Bav û bapîrên me li vê gundî bûn. Emrê te çend e? Emrê min 60 sal e. Pîşiyan û 40 sal e tu 20 salî bî. Wa 20 saliyên xwe de te vê bakurê Botanê gundê Orûşê te çi îş dike te çi nake? Xwedê ez me dukan hebû. Me berê şivanî dikirin berî dukanê. Belê. Rêncî ber bûn, nav pazî bûn. Pazê me hebû. Piştî me dukan vekir ma li ber dukana xwe bûn. Dikandarê xweş bî, nexweş bî hingê tu hingê ticarê mezin î. Pîşon û 40 sala heçî dikandar nihof gelek fabrîqatör bi, ane? Dikandar hingê gelek xweş bû. Erê wela dukan ewil dukana me li gundî bû. Gelek alişveriş me dikir. Ma hemî gundî hemiya anî alişverişa xwe ji dukana me dikirin. Belê. Wê tarîxî. Vê gavê no. Vê gavê marketê divekirîn dukan me ya zeîf bû. Hê kes nade dukanê. Tiştê giran bû. Yanî hingê ji niho xweştir bû. Hingê ji niha gelek xweştir bû. Jiyan hewa koçerî hingê çawa dimeşiya? Heve çawa? Jiyana me em çûne meydanê. Em di sehê van mane li meydan, li meydan belekê. Belê. Jiyana me hingê ya xweş bû, gelek xweş bû. Yanî feqîrî hebû bes moralê însanî xweş bû. Zuzana gewên xwarinê çi geya heve dixwarin, heve çi diçiniyan, tu ji me re bijî, ji temaşevanan re bijî, yên mereq dike. Em gelek kêfxweş in. Tu navê wan geya tên bîra te ew geyayên me dixwarin. Ew geyayên me dixwarin bê bêza hebû, sîrek hebû, pîvazok hebû me eva dixwarin li meydanê. Nav sîsin û beybûna werdî bîna wî rê xweş bû. Av ava kaniya nebû ava befrê bû. Bes me şeatê me em gelek bên bên memnûn bûn û. Yani kanî tune bîn bes ber. Kanî tune bû befir bû. Ew ava xwe çawa çêtiya hingê? Ava me ger çêkiribû, gerên mezin çêkiribûn. Belê. Av ta de gera û miletî vedixwe. Keviyên me befrê hebûn, befir, befra xwe, befra xwe paçinî kerkol dikire ser. Wa av av ca ava wî ta de gerê, av me jiyana me ava me me hemiya bi wê avê diborand yanî. Bes welê jî xweş bî. Welê jî gelek xweş bû. Tu niho çi dikî yanî îro tu çi dikî tu çi karê dikî îro? Xwedê îro em çi nakin me tê nivîje dixwe dikin çi ne mal ma me xwe kin çi Ama bes ew e. Ya piçikê re hez didim em çi şola nakin vê gavê erê wala. De bila Xwedê silametiyê bide te. Evînê xêr û xweşiyê Memnûn ser serê me hatin. Hûn gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî gundê Orûş, girêdayê Quleban, bajarê Şirnexa Rengîn em hatine dawiya bernama xwe. Bawer em dilê hewe hemî temaşevanên hêja dibe silam û rêşa re xatirê hewe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida em dîsa pîşberê hene silam û rêşa re xatirê hewe.